Navê min Apo ye. Ez ji navenda Mêrdînê navçeya Qoserê hatim dinê. Demek dirêj ez bi karê hunerê eleqedar dibim. Ez bi vî rengî bêjim yanî karê hunerê min bi zaroktî dest pê kir. Yanî em bêjin ew xwe ya zarokan di me dest bi xebatên hunerî kir. Bala min em bêjin li ser hunerê jî zaroktî dest pê kir. Em bêjin me li ser dikê bi xwe ya zarokan me dît. Paş re me jî xwest em di wê koroyê de cî bigirin. Bi vî şeklî me dest hunerê kir. Yanî em bêjin sala em bêjin 2007, 2006, 5 yanî di wan dema de me dest bi karê hunerê kir. Ji zaroktî û heya em bêjin îro astek em bêjin temenê xwe nî em bêjin ciwan jî ez bi karê hunerê eleqedar dibim. Bi vî jî em bêjin amûr wek tembûr min rahiştê min lêxist. Tembûr jî em bêjin tu em bêjin perwerdeyek wisa ji derve bistînim ya jî perwerdeyek bistînim. Na em bêjin bi xwe mesele ji bo ku em nava hunerê zêde min cî girtibû em bêjin bi xwe û xwe ez fêrî tembûrê bûm. Yanî hem ser ji ber ku sûrekî em bêjin min lê dixist bi vî rengî ez fêrî tembûrê bûm. Yanî perwerdahê wê perwerdehiya wê min nestend. Tembûr jî merev dikanin ser vî şeklî bêjin. Yanî tembûr ji gelek em bêjin dara pêk tên, ji gelek darên em bêjin xwezayê. Ev amûra ku ez niha di destê min de ez bêjim ku ez ê lê bidim, em bêjin jê dibin ya dirêj em bêjin uzun sap jê dibêjin. Ew ji 23 perda pêk tê. Yanî vê gor em bêjin hosteyên em bêjin tembûrê gor hosteyên ku diafirîne tê guhertin mesela perdeyên wan em bêjin dirêjbûn û kinbûna wan. Lê tembûra em bêjin ya kin jî ji 19 perdan pêk tê. Yanî ji 19 perdan ya kin pêk tê ya dirêj jî em bêjin ji 23 perdan pêk tê. Oktavên wan mesela oktavên wan hene bêjin her amûrek ji ber ku oktavên wan hene. Tembûr jî bi xwe mesela em bêjin du oktavên wan heye yanî herî ku em bêjin meriv karin bînin ziman du oktavên wan hene. Têlê wan jî mesela em bêjin ji heft têlan em bêjin pêk tên. Têla binî em bêjin têla du hebê hesin û bama hesin em bêjin lê bi lê dikeve. Yê ortê du hebê hesin û yê jor jî em bêjin yek hesin û yek jî bam hesin lê pêk tê. Veya tabî tê guhertin mesela li gorî em bêjin amûrjenan ev dikarin mesela em bêjin gor em bêjin aqor û meqaman didin guhertin mesela têlên wan em bêjin ciyên wan ya jî derdixînin dixinê mesela veya tê guhertin ya merev nikare ev sabît heft heb ya gerek heft heba lê keve. Merev dikarin ser tembûrê ji vî şeklî bêje yani di ser dîroka wê jî yani ez ne şaş bim di sedsala em bêjin hejdemîn de hatiye afirandin yani hatiye em bêjin ew kirin derketî holê. Bi kurtasî merev dikarin yani em bêjin ser jiyana tembûrê vî şeklî bêjin em bêjin di rojhilata navîn jî pir zêde tê bikaranîn ji bo amûrekî em bêjin rojhilatî ew jî ji wê em bêjin tê. Yani ji bo ku rojhilat pir zêde tê bikaranîn em jî em bêjin bikar tînin. Mirov dikarin ser tembûrê bi vî kurtasî bi vî şeklî. Thank you.